شاندەیەکە ji endamên rêxistina alîkariya zarokan a navnetewî an netewên yekbûyî û bernameya xûrekê ya netewên yekbûyî pêk tê serdana Kobanê kire. Di gera yekem de şande bi nûnerê saziyên av, tenduristî, ceyran, perwerde, internet û aborî re hevdîtin kirin. Nûnerên saziyan bandorên dorpêça li ser bajêr û rewşa koçberan bi şandeyê re parve kire. Her wiha ji wan xwestin ku rewşê ji nêz ve bişopînin û bibin bersiv. Piştî bi dawîkirina nîqaşê ya li ser dorpêça giran, şandeyê serdana dibistan, baxçeyên zarokan, firin û mizgeftên ku koçber lê dimînin kir û rewşa wan şopandin. Hatin li vê derê bişopîn, yani ka rewşa Kobanî çi ye, rewşa vasaziyên eleqdarê ku me bi nav kirî, yani av, kehreba, internet, perwerde, tenduristî, aborî, efran, nan çêkirinê wê dixwazin va cî wê jî bibînin. Di heman wextê de va kesê me ku ji gundan derbasî hindir bajêr bûne cî ku me ji wan re çêkirî, yani cî ku ketinekê camîne, mektebin, dibistanin, rewdana, hedanatin, yani dixwazin çavekî lêxin çavê serî xwe bibînin, yani ka rewşa wan çi ye. Ehtiyacî çi ne? Dixwazin yani röportaj niha ew e, yani wek dixwazin agihan bigirin dirê xwe re. û di heman wextê de kanibin yani bersivdayînê va pirsgirêkê ku nihal Kobanî hatî çêkirin di encamê vê dorpêşkirinê de yani. Me jî arî xwe de me hinek girêdanê siyasî pêda çêkir, yani dorpêşkirineke yani xwe şer xwe xerabî bixweretînin, yani lê ema hikûmeteke veguhêz, yani hikûmeta veguhêz bibûre, yani dorpêşkirina sivîlê xwe bike ev ya cî şermezarkirinê, yani cî yani eyn me ji wan re got wek Umam Müttehîde belkî yani saziyên wê di mesailê siyasî pir xeber nadin, lê ê ku va kara kirî nêzikbûnên siyasî ye yani.